ایوار باش تماشاوانên hêja hûn xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên çapel medyayê. Temaşevanên hêja îro jî dîsa em ê bûyerên sporê ya cîhana Kurdan û ya cîhanê bi du şîrovekarê me hêja re binirxînin û wan maçên wan analîz bikin. Îro mêvanek me taybet heye ji Amedê. Berî em dest bi bername bikin, wan bidim nasandin bi rê Serkan Delîdere, şîrovekar û nivîskarê rojnameya Evrenselê. Kêk Serkan, bi xêr hatî. Xêr dar bin Kêko. û wek hergav Elî Fikrî Işık jî dîsa bi me re ye. Berî ez dest gotin bidim Kêk Serkan, Kêk Elî Fikrî Işık îro guhertinekî li ser te heye, xêr e, çi ye ew? Te forma dal Kurdê li xwe kiriye? Heya Ahmed ewar nedîtibû? Dibe çi libasê min zavetî ye. Ez bence vî libasê bû. Rastî jî ez gelek hevxweşim. Rek roja hat jî ez gelek hevxweş bû. Yani meriv xwe mikur were neyê dibe ya nabe lê ez ê dîsa bêjim ku kî çawa fêm dike bira fêm bike. Rastî ji hewqa sal e ez li ser tîmên Kurdan dinivîsînim. Heya îro ev forme yekane û pêşî ji me re hatiye diyarkirin loma qedrê wê pir mezin e. Ji xwe ez alîgirê dal Kurdê me bi dil û can çawa ku ez alîgirê Amedsporê bibêje. Vê formê min pir kêfa min anî. Ez gelek spasdarim û mala wan ava Dal Kurd Store. Yani ê ku ji me re şandine jî bi navê Dal Kurd Store şandine. Dal Kurd Store ya li welat yan li İstanbul ji ku şta şandine? Keko wallahî di Instagramê de ji min xwestin piştî ku xwestin min got yaw ji bo Xwedê ka navekî ji me re bêjin. Ev camêr kî ye? Kî vê camê tîye dike? Ez dixwazim bi navê wî spasiya xwe pêşkêş bikim. Min nekir kesê nav neda min û nizanim stora ya yani Yani Kurdistanê min merak kir acaba li Diyarbekir, li Amedê yan li İstanbolê yan li Stockholmê min wî merak kir yani. keko ez jî navend nizanim. Ji ciyekî ew kisaret. Baş e. Pîroz be. Her bijî. Kêk Serkan Delîdere dixwazî ez wî bidim nasandin. Şîrovekarê futbolê ye. Em wî ji şîroveyên li ser Amedsporê dibînin di medyayê de. Her wiha nivîskarê rojnameya Evrenselê ye jî. Ew bi xwe ji Lîcê ye. Ez ew xwezanim Kêk Serkan ka tu îja dawama bibîne. Tu xwe bide nasandin. Ez ya rastî ez edîtorê kovara Dilopê me. Erê, edîtorê kovara Dilopê erê. Edîtoriya wê dikim. Li ser Amedsporê jî ev demekê di Evrenselê de dinivîsim, bi rojnameya Evrenselê de dinivîsim. Yani bi salan e şu an futbolê temaşe dikin, dişopînin, dixwînin, serê xwe pêdêşînin lê heta niha min cesaret nedikir ez binivîsim. Li îsal êdî min got ez ê li ser Amedsporê binivîsim. Ya rastî ez bêjim yani wek ewekî wek xwînerekî Kêk Elî ez karim bêjim ew ê cesaretê min ji nivîsên Kêk Elî jî stim. Kêk Elî raqîbê te yan jî bi xêra te şîrovekarên me zêde dibin, ne wisa? Ez Ev jî pê kêfxweş kêfxweşî dikim. ye. Cihê kêfxweşî ye rastî. Erê. Tu li Diyarbekir li Amedê dimînî, ne wisa Kêk Serkan? Belê belê ez li Diyarbekirê me li Amedê me. Erê. û maçên Amedsporê yên ku li Amedê têne lîstin jî ez heta ji destên pê diçim ez stadê temaşe dikim yani. Tu wan temaşe dikî erê. Yani ana çawa ye? Ana yani alîgir diçin maça yani zêde yani piştî pandemiyê. Di heftaya ewil de di maça Uşaksporê de ez şûbûm destpêka salê bû îsal. Ez şûm kêm bû ya rastî yani texmîn dikim derdora 2000-3000 însan ancak hebûn. Lê hefta borî di maça Urfasporê de ez dor bûm dîsa. Ez texmîn dikim bi cerê 70,000 însan hebûn.
yani kembûna wê texmîn dikim ji ber ew ê jî hinekî Federasyona Futbolê ya Tirkiyeyê şertê du aşiyan daniye pêşiya alîgiran ji bo têketma stadê Ew kesê ku du aşî nebûne nikarin têkevin stadê de. nikarin. Texmîn dikim li Diyarbekirê jî yan tiştê ku mesela odaya doktora jî eşkere dike filan. Li Diyarbekirê jî hinekî ew rêjeya aşiyê kêm e ji ber wê belkî hinekî kêmtir be yanî li gorî salên borê. Erê. Wekî din tu maçên din yên tîmên Kurda jî dişopînî elbet. Yani wekî Wanê be, Adıyaman be, Batman be. Wekî nûçe ez heta ji destên te dişopînim. Min Evet. tenha derfetê temaşakirinê nedîtibû yê işte ez bêjim Batman Petrolsporê û Wan Sporê û Oder Sporê û Adıyaman Sporê. Ew derfet çê nedibû lê yekek Elî gavek berê fikrekî da min ez ê jî temaşa bikim. Erê. Erê wek min got tîmên Kurdistanê nêzî tene em wek te dît li ser Kek Elî forma Dal Kurdê heye em di bernama xwe de ciyeke taybet didin Dal Kurdê dûrî we ye li Swêdê li Stok li wir tîma Kurda Dal Kurdê ye. Dal Kurd ji wir çawa tê şopandin gel dişopînin an ji medya sosyal demekî pir popüler bû dema Allsvenskayê. Nizam ana popülerîta wî ketiye çawa bûye? Hinekî popülerîzma ve ketiye tabii ama ez texmîn dikim ne tenê ji ber Dal Kurdê. Yani Ahmet Spor jî di wê heyamê de di wê serdemê de hinekî popüler bû. Zêde popüler bû heta. Lê niha mesela ew popüler bûna Ahmet Sporê jî kêm bûye. İhtimalen ji ber rewşa siyasî, aborî yani tesîrên wan tişta jî hebin ser vê meselê. Lê helbet mesela ser ez bêjim medyaya sosyal filan gelekî tesîrekî erênî li Kurdan dike helbet yani. Evet. Temsiliyeta netewî filan hakikaten kêfa Kurdan gelekî jêrediye. Baş e ez pirsekî wa taybet bipirsim. Mesela Ahmet Spor te got înteres biçek kêm bûye. Diyarbekir Spor jî hatiye Lîga Duyem. Me dît ku dewletê biçek piştgirî yanî pîrozbahî tiştê werda Diyarbekir Sporê. Ew popülerîte ji bo Diyarbekir Spor jî heye yanî wer. Ferqek mezin heye navbera Ahmet Spor û Diyarbekir Sporê de. Farqek heye helbet yani hinek yên Ahmet Sporê dişopîn hinek ji wan Diyarbekir Sporê jî dişopînin destekê bidinê filan ama piranî yên ku Ahmet Sporê dişopînin destekê nadine Diyarbekir Sporê. Hinekî ji ber têkiliya wê û dewletê têkiliya wê û ez bêjim walî û qeyyûm filan bêban ji ber wekî pir zêde kêfa Diyarbekirê yan jêra nayê. Erê. Baş e em ê derbasî mijarê xwe bibin lê berî wî ez dixwazim ji Kek Elî bipirsim. Kek Elî ez dibin belkî te vê heftê zêde maça temaşe nekiribe ji ber karekî tê taybet ya hunerê em bêjin ya edebê, edebiyatê yanî. Tu karî behs bikî vê dawiya heftê te çi kir hinkî behsa wî bike? Yani vê dawiya heftê dîsa min Süper Lîga Tirka temaşe nekir lê maça Ahmet Spor min temaşe kir, maça Wan Sporê min Hulguriyê wênerd û maça Ez behsa hewkê dikim. Erê Ê baş. min ew wana temaşe kirin. Çika maça Ahmet Sporê roja ne roja şemiyê bû, roja Lahadê bû. Erê. Îtmalakiya me li Weqfa İsmaîl Beşikçî saet 5 êvarê de dest pê kir. Em ji bo dîvana Hamit Ömerî bi navê Şînşemê em ji bo wê li hev civiyan. Baş bû, bi rastî jî yani girseyek hatibû wir. Herkes hat, cî temam bû. û qedirê 2 saeta jî domand. Hasıl ez moderatörê wê çalakiyê bûm. Min heptî behsa Hamit Ömerî kir û behsa dîwana wî kir. Wî jî pirsa bi bersîv kir û dûrê jî torena îmzeyê çêbû û ha qediya ev çalakî
çalakiyên weşankana Avesta'ye. Evet. Ev çalakiya ku İstanbul'da dibe ya Yani seyemîn reze seminerin ne olsa? herhalde ve Hakkî jî ve Şemî jî hene lûrin. Ja di heman weke senkron Diyarbekir jî li dar dikevin. Li Mêrdînê jî li Mêrdînê astengek derket heftiya borî xwedê negirabî valiyê Mêrdînê ew neda, destûr neda lê baroya Mêrdînê weke camêra cihê xwe vekirin ew çalakî li salona baroyê li dar ket. Velhasıl ev pêvajo û ev teqwîm dimeşe. Evet. Yede baş, piroz belewşi. Em vê çaxê derbasî mijarê xwe bibin kek Serkan û Elî. Em dîsa çi bikin kek Elî? Em dîsa ji dal Kurdê dest pê bikin dixwazîn. Na em bi vêga me Amed Sporê dest pê kiriye em ji wir mêvanê me Mêvanê me jî ji Amedê, erê. Êde baş e em dest pê bikin ji wir Amed Spor ka em binêrin netîcên wî maça xwe dawî li deplasmanê puanekî girt. Yekek me li hember Kirklarê çi kir li hember ew kê dilîst Kirklarê lê navê ketinin yek ma bi rastî ez dibînim ku sê çend maçên xwe dawî wiha puana wenda dike û ew Pendik Spor ku ana lîder e maçek wî jî kêm e dikare ferqekî têxe naberê ku hema beryakî dewra diyem dest pê bike belkî şampiyonatî jî here eger Amed Spor tedbîrên baş negire. Kek Serkan dixwazî em ji te dest pê bikin. Piçek ti hema ji maça ewil Amed Spor û heya ana van heştê maçên dawî piçek analîz bikî kêmasiyên dal Kurdê û her wiha yanî taktîkên wî tu piçek behs bikî û maça dawî jî dikaribî bikî. Evet. Evet. Di maça dawî de di gola xwe beramberî jî di deqeya not û çara davê dest pê jî bêjim. Erê deqa not û çara davêt e. Not û çara davê. Min maça Uşaksporê, Eskişehirsporê û Urfasporê temaşe kirî vir. Nazilli Belediyesporê jî çar maçên ku li Amedê hatine lîstin min temaşe kirin. Yani tişta ku min dîtî heqeqen wekî tîmekî kek Elî vê tespîtê kirbû wekî tîmekî Tirkan heqeqen yani feraset û nêzîkayiya li hemberî wê lîstikê heqeqen wekî tîmekî Tirkan e. Ji ev nêzîkayî ji destpêka sezonê jî xwe çawa mesela vê dawê jî di futbolîst hatin eger ne şaş bin 15 futbolîst di destpêka sezonê de 15 futbolîst ji sala borî çûn 22 futbolîst hatin. Yani li tu derê Ewropayê ez texmîn dikim tiştekî hatine ye. Yani bi vê hêla xwe jî heta yani dişibe tîmên Tirkan yani ew mesela tîmên Tirkanê mezin di destpêka salê de her jarê em bibînin Fenerbahçe nizanim çend 10-15 çûn 10-15 hatin Galatasaray 15-20 çûn nizanim çend hatin filan. Yani ev yek jî ye mesela nûmuneyeke muhîm ez texmîn dikim nêzîkahiya li hemberî futbolê û helbet ev nêzîkahî xwe di yani di lîstikê de jî dide der lîstikê de jî xuya dike yani tişta ku Amed Spor dilîzde ji tîmekî Tirkan ji tîmekî Tirkiyeyê cilatir nîne. Evet. Ji Loma yani heqeqen ew tespît muhîm e. Ji destpêka salê mesela Mesûd Toros rahînerê niha min di rojnameya Rênserê de jî nivîsandibû par Nazilli wekî rahînerê Nazilli Belediyesporê neh maçên deh maçên dawî de wekî rahînerê Nazilli Belediyesporê şopilî bû û Nazilli Belediyesporê ji rêza Sisiya girtibû kirbû şampiyon. Ji yê me jê hevde bi wê evê bi wê kelecanê çûne xwe bi wê ve ew kirine xwe gihandine wî û wî hanîne. Li lîstika ku dilîze heqeqen bi vê lîstikê ew çê navê wê Lîga bilindtir heqeqen mucize ye. Maça
هەری باڵکێشی ئەس تەخمین دکەم یا ئورفا سپۆری بوو یان هەمبەری ئورفا سپۆری یان ئورفا سپۆر هەموو بێژە ینی 9 دقەیەن ماچێ ji 6 دقه ama mesa'atekê wê ez texmîn dikim di seheyê Amed Sporê de derbas bû bi tabîra klasîk dibêjin terk qele bû heqetan maç û Urfa Spor heqetan nîskekî baş lîst mesela maça Nazî li Belediyespor ji qezenç kir Amed Sporê lê golekî tesadüfî maça Uşaksporê dîsa wisa ji du kornera du gol filan wisa tesadüfî li lîstik mesela destê Uşaksporê top destê Uşaksporê de organizasyon destê Uşaksporê organizasyon destê Nazî li Belediyespor de filan heqetan tabloyekî wiha ez karim bibêjim. Çima yani destpêkê de encamên baş dendin heta lîder bû jî Amedspor. Yani kêmasî li ku derê heye yani li bergîyê ye, li forvetê ye, li qada navî ne li ku de xeletî pirtir dikin. Berê bi ser diket mesela di maça Uşaksporê de sê gol avêtin lê du ji wan mesela ji kornerê bû dîsa maça Naziliyê de golekî avêtin yani ew di lîstikê de ew honandina lîstikê di maçên Amesporê de tune yani ew meseleya qezençkirina maçan ne nîşane ye ji ber wê yani ji ber wê mesela tu karî 4 maça qezenç bî lê tu karî wekî 6 maça ser ev qezenç jî nekî yani û ji xwe jî bû yani. Kek Elî tu tişkî bêjî gelek tiştene ez zanim tu rexne dikî ji çend hefteye Rast e yani êdî ez gelek tişta amilim wekekê Serkan jî got ew futbola ku Amed Spor lîze yek ne futbol e di do neya me ye yani ne bi xwe futbol e nabe futbol futbol tiştekî din e ev topleyîstin e yani ew topleyîstina ku Tirk pêk dînin lêstika futbolê tiştek din e tiştekî din e Maroja ez tarîf dikim yani ez dibêjim lêstik weke masaya bilardo ew 4 goşe ye û lîstikvan jî topê bilardo ne yani lîstikvan karkirê lîstikê ne gulholê lêstikek hebe wê lîstikvan bilîzin lê mixabin di hişmetiya Tirka de nexasin nehewc lîstikê ji xwe futbolîst xwedî hunerin û hev dibînin û pasat dine hev û ji xwe kêş ji wan re li hev were jî wê gola bavêjin û haye mixabin Amed Spor jî bi heman hişmendiyê ez wiha bêjim em çi qas karin bêjin hişmendiyê jî wiha tev digire yani meriv nikare bêje ku Amed Spor wê di maçekê dinê de wê filan lêstikê dubare bike wê ji qada yekemîn ji herêma yekemîn bi vî şiklî topê û lîstikvana transferê qada duyemîn bike ji qada duyemîn wê dîsa topê bi filan lîstikvana ya ji milê çepê ya ji milê rastê ya ji binavendê de wê wiha tiştekî honan dî lêstikê biherrikînin encam bigirin ya negirin wekekê Serkan jî got di futbolê de encam hene tu ji 40 metrê li binê topê dixî li ji teretê diçe li binê çetal dikeve dibe gol ya ji kornerê davêjin di nava 10-15 keza tu jî serê xwe diqevizî li serê te dikeve ya ji pêşpazê serê te dikeve dibe gol gol avêtin kêliyek e û ev di tabiata yani di xwezayîya futbolê de heye lê futbol beriya her tiştî ew têkiliya navbera 11 kesî ye di êrişê de û bergiriyê de ev jî girêdayî çanda me ye vê çand nabe girêdayî şeklê jiyana me ye û girêdayî bîr û baweriyê me ye vêga lêstika ku Amed Spor dilîze ne têkildarî çanda me ye wekekê Serkan got yani ya 24 yani 22 istiklalere transfer kirin ya. Hem ji alîkê vê bêje pere metine û ji alîkê derece wê herin ew perek û hene jî wê bidine kesî bînin. Tiştekî wiha tê qebûl kirin. Na.
يعني وقال دياربكر جيان وهذا حركه وأنا حركه شكل جيانا دياربكر عمدي وهاي نا بيرو باوريا عمدي وهاي نا بيرو باوريا عمدي دبي اسخدي كوكا خومه دقوتنا كردي هي دبيكو انسان çıkaz ser koka خوبه يعني ser kakli خوبه او دار هو بيتر شينتي بشاغ وقرد به ايه Evet. وقالت الدرج كوكا خبردي تهنگا درج الناس نما خوشي برتتي يعني الناس نما قري داي كوكا مرفه يعني خلقن takımı وهاد بيشن كان يعني كان نشان derken nişan بدن والحاصل أزبم دمل دست هي تشتك جهوليرا نبيه تشتك Im بقاو heşt maç atına listen. Evet. عايش ما دابا دفيك وبريا Ahmet Spor. Yarın radikal bugün yani. Yani bir yara leistike yani leistike ku emje şerm nekin futbola tederti tutekj duçi tekj dibi ev encam khazayne li em khazın tişteki bibinin akla ki bibinin plana ki bibinin organizasyona ki bibinin yani ku nevha ben ne havci rahinere em bejin ku futbolu sere farake havale xo bibine utope bidevi engar ne havci rahinere keko herkes sere faratke herkes Yani tedbeci yani listikvan herkes bir sere xadiliz yani ne ve maça kolektif. başı de ve maça başı de tempoya Ahmet Spor'u çmat kevezani belako plan ettine listikvane van jibo tope kontrol bikin vaxtaki derbas Kek Serkan go 6 dakika gor Urfa le sağa diye Ahmet Spor. تشتكي لسر بيجم هيك علي تبي مثلا هفته درباس دبن وتبيني و بهتر وسطياي خويات فلان مثلا ما شو شخص بري من بلاقة دابوية تفاهية فوتبوليستين عام سبوري 28 سال يعني تفاهية عمري وان نيفاكا عمري وان بيجم ortalama دبيجن 28 سال بو يعني 28 سال 28 سال تا 4 هفته اداره کی 5 هفته اداره کی 7 هفته اداره کی پشتی و او تمپو او فیزیک کندیسیون بکره سه 4 هفته بری بحثا سالزبورگ دهات کردن نظام و او کربو يعني مثلا ماتش سویه يعني سالزبورگ كرات بچه سویه puan sınıfından 22 عمره yani 22 سالی 22 سالی 21 سالی 22 سالی مزنتر کسنه yani إجا يما جيت كيك على جي قلت يا عواي جيانا ما تأثير للإستكا ما جيت كي تشاوا من دحفتا بلدي سنة بسنة لديار بكري حسكرنا لها بري فوتبول زداها حقا بنا وزارو قبل بنا وقوة طبعا اللي تود دفالي كي تنا كوزاروك لي بليزن يعني جي كوزاروك لي نليزن جي كوزاروك تنا جيتنا كوزاروك لي توبي بليزن جي كوزاروك جيتنا كوزاروك فوتبول شيء باسكتبول بليزن فلان یه او کلوب چهار سر پیاد میله 4 میله 15 فوتبولیست بشینه 20 من استافا yani öktün tesisin futbolu antişte var ki ben tedbeci. تأسيسين يعني بحثا خالص على فلان ناكمز يعني تأسيس مثلا بحثا يكي بحثا شركاء كي دم كي بري بحثا دانمارك هيكل يعني سبحانه شو من جوه مقاله شيء قلدي مثلا تقول شهرداری تأسیس شهرداریان هنه زارو برحتی چنوی درش خود دلیزن اولی او فوتبول که و جیان آمد yani وکی پرچه او السويد دبينم السويد جوارها هر محلا تيمين وان هنا وان رسمي او كنا بالليسانس وباوكن yani mukayese bıçak zahmete بوان درارا نظام çağıya. اما لسر قالدرما دلیزن ایجا تیچا futboliz بگیهینی تیچا تیمل سر پیان کلوب سر پیان بیلی elbette bir şey bir futbolist bistini yani. سال için من بيست من خوند يعني Ahmet Spor تسبيكريه الفارقين بسم الله قزاين دياربكر وحتى باجار edin الاستقبال دكاريان جبو جيرخانا تيمي يعني الاستقبال انه جهريمي دركبن او تيما مازن دبليزن يعني او بسر نكت يعني دفجي بردان يعني او تشتكي تشاوز او جيب بلانه يعني
دچن نافچه و باجرین کردستان دیگرن وکی تیمان سپوری خورتا و زاروکا هنده بجیرن مثلا 10,000 15,000 هنده بجیرن O pişra tişe Giresunspor'u list kvantimin. Evet. Tine Diyarbakır'ı izlerlerci mesela tine Diyarbakır'ı ev tişteki ez bejim mayinden ne ha. Tu tişi mesela lefakine futbolist tamaşa. Yeki jubur da gri tini. Minaka Bilbao yani dünya alem bahsede Atletik Bilbao etki. 100 sale de 100 salanda du listik vanejder de basket dane listandı. 2 milyona tevahi ceku Bilbao je futbolistan dertxe. 2 milyon. 25 milyon Kurd yani Kurdistan bakur. Yani ew tiştak û ew dikin diçin salê belkî 10 xorta 15 xorta hev dibijêrin şu ew xort ya wexta tên 18 salî dişin tîmekî din ya jî ez bêjim ji paş ve dibînin ji ber ku ew sîstem tune yani. Ez bawarım tekiliyata bi rêveberiya Amedsporê je yani van tişta ew napeyvin yani qet tiştên war nayanîn rojevê tiştê war napeyvin ew yani. Yani tekiliya min gel rêveberiya Amedsporê nîneke ku du hevalên min ku Her yani büyük manayı mı got yani? du hevalên ku ez naz dikim îsal yekî doktor û yek jî parêzer bi ewa bi daxwaza Amedsporê beşdarî rêveberiyê bûn. Lê ew jî zêde ewa wan Nana yani xesta min nekî. Yani ew bixwe van tişta napeyvin ku yani meriv lîstikvanên Kurd li herêmê peyda bike û bi rihê Kurdayetî bilîzin. Yani zanibin ku ew êvê tîma vê herêmê ye. Yani ew qet tiştê wisa napeyvin. Qet nayê berguhêwa tiştê wisa. Tu têkiliya min tune lê tiştê ku kek Elî dibût yani destpêkê dîsa em ê vegernoyê derê ew feraset kir yani aynı wekî feraseteke tîmekî Tirkiyeyê ne ji derveyê wê feraset kir. Tu gava ji derveyê wê ferasetê xwe bi cî bikî zêdin têbêjî yani ez çi dikim ka ez vegerim ji zarokê xwe ewlî zarokê xwe bigînim ez wan bigînim derekê ji wan pere qezençkim kulübê wiha serpiya bihêlin. Li yê me wek te jî got ji Giresunê ez em şikê derê Bursayê filan lîstikvan tîne hemû jî ji 30 salî mezintir. Kek Elî ji xwe tevana ev 2 sale yani ji wextan program çê dikin tiviya hertim tînê rojevê ku çima darin transferê ne layıqî Diyarbekir'an Amedê dikin û ji herêmê lîstikvanan peyda nakin. Nêrînê te Beko elbette yani birastî em kezepreşî bûn. Ji xwe ez aşkere dibêjim û dinivîsînim. Yani ji bo asta sêyemîn, ji bo asta duyemîn û heta ku ji min dîsa bipirsin ji bo Lîgên Tirkiye ji bo asta yekemîn ne hewcî transfer e bela ku lîstikeke wiha ku meriv gêj bike, lîstikeke wiha ku feraseta me negîjil, neldar ha, Tirk lîstikeke wiha nalîzin. Lê tê ji ê me bipirsî, ê bêje wê em di asta du doya de ne û futbolîstê me xwedî tecrübe tune ne û nizam çi tune û nizam çi tune em ê herin mecbûr transfer lîstikvanên biyanî jî transfer dikin hene divê astê de. na ya tenê diya Piştî yerleyne yekemîn yani herêmî ne ev kine. di asta yekemîn de heqê tîma sê kesên biyanî transfer dikin heye lê di asta du doya de siya de tune ye. Mesele çi ye? Pirsa min wiha yani ji bo çi vî kararê nikarin bidin? Yani çima tenê çima karar nadin ku ji herêmê Diyarbekir Batmanê çisanim ji wê herêmê lîstikvana peyda bikin û tenê tîm ji wan pêk bê. Yani ditirsin yan dikarin bêjin ku em karin têk biçin yani sebep çi ye yani? Mesele Kek Elî tu û her du jî û her du jî pirsa bijwe. mesele nedirse, mesele wekî Serkan jî got, mesela vizyonê, mesela felsefeye, ne xwedî felsefeyeke wiha ne. Yani mesela zihniyetê ye. Loma ev her sal xwe dubare dike. Ya o cehlema Lîga duyem bikim. Em werin ji xwe re lîgeke têra yani tîmeke têra xwe diya asta siya de ava bikin saleke din em ê derkevine Lîga duyem, sala din em ê derkevine Lîga yekem. Heta em ê derkevin Süper Lîgê. Evet. Ev acele çi ye? Lê na. Bi paradoksekî çawa tek Elî em zêde pere xerc bikin
em îsal bibin şampiyon derkevin Lîga Jor zaten em ê ji wir gelekî pere bistînin em ê çavê hinekî sîstema xwe ava bikin. Yani bi vê paradoksa şaş je. Evet. Paradoksa kor. Yani tiştek doğrtê de ku ev lîstikvanên anîne jû kerî Amedsporê nayên nexwe perekî didin giş vala diçe ew perekî didin wan wek jêrxana xwe lîstikvanê xwe ji herêmê peyda bikin ve Peki. hîn Yani mesele rastî jî xeletî ne xeletiya lîstikvanê ye. Wekek et bêjim lîstikvan alavên lîstikê ne. Ê ku dizane lîstikê ava bike rahînere. Vekat vekê ku toros bînî yani ew tiştekî ava nake. Divê gerek her tiştî futbolîst çareser bikin. Yani top hat. Gerek ew işte çalamekê bavêje û serê xwe bilind bike û paseke nizam çi bavêje. Mêro engat yani işte tı lazım yani. Çima tetkine rahîner. Mesele ev e. Ya Vega. Yani Vega keması ne dil istikvaniyede, rahîneriyede. Bela ku rahîner ditişta şaştike. Ji alî teknikên antrenmanê ve şaşitiyî mezanene bela ku tîmayî ne bi xurt ne bi qewete û ji bo lîstikvan lîstikeke ekonomik bilêzin lîstikek ku encam bide yani encam illi ne vola ha tedbîr golê tavîjî navê jî mesela bi piranî êrişên Amedsporê bi dawî nabin yani bi dawî bûnê jî mebesta min çi ye ya divê bibe gol ya derkeve awtê ya jî têkeve destê qaleciyê wan hê ji qada navîn derneketine ev êriş dikeve destê pêşbazî wî te ji xwe hepkî tu derketî û tu ne organizî tu nizanî tê çawa bergiriya xwe jî bikî yani veketê berxwedana xwe li kur tê ava bikî yani ku pêşbazê te di sahayê de hate kîja noxtayê çi be bila bibe divê ku di wir de ala berxwedanê bê bilind kirin mînakevên hene tamamê dinyayê ev prensîp tune ne mesela wê maça Urfasporê de min got min tinazê xwe jî kir gelo Amedspor bi sê kesa bergerî dikiriya çar kesa wekek min nivîsa xwe de jî got min çû laboratuwarekê min bi mikroskopê jî net min tê dernexist yani ev nabe yani nehenekin ev îş lê mixabin herkes herhalde gelek tiştî alakadar baş e wek me got îşallah rewşa Amedsporê her çi xwast li vir Urfa jî heye ew jî baş diçe wek salê çûn nebe Manîsa Spor hîn piştî çend maça lîdertiyê girt û heya dawiyê jî berneda ana jî xuya dikare yani xeteriyekî wisa heye ku dîsa piştî çend hefta yek lîdertiyê bigire û bernede heya dawiyê here divê tedbîrên zû weristendin eger tişkî din hûn ji bo Amedsporê bêjin bêjin fermo ez dixwazim ser navê xwe jî bêjim ser navê Serkan jî bêjim vêga em rexne dikin em ne neyarên Amedsporê ne elbet rexnê me pir meşrû ne çima meşrû nizanî em ne namzetê rêveberiyê ne yani ey rêvebir çavê me nel şûnavê ye ev yek ey rahîner çavê me nel şûna tê ye perê tê ye û ey lîstikvan şu ez vabûme yani xwezayî şîrove dikiye Ama şaşiyê wan em dibêjin yani tamam û kes ji me ji zêdetir ji ne alîgirê Amedsporê ye verê Vay ew dinivîsîne vay ez dinivîsînim ji wan re pirtûkek nivîsandiye lê dîsa wekek ku em xwedî niyeteke xerabin em wiha têne nirxandin ev eyb e ev nayê qebûl kirin niyeta me pir baş e û ji her kesî bêtir alîgirê Amedsporê ne em dixwazin baş bibe derê war kek Serkan tu bêje ji bo dawiyê xwe ji bo Amedsporê gotinê te gerê dawiye bin Kek ser Amedsporê wela em heftekî xeber bitin naqede mesele naqede yani lê biya min di destpêkê de ji xwe xete yani ez lê dîsa jî rewşa Yawqa jî nexirabe di rêza siya de ye lê puan fark kare derkeve xeterîkî war e
daxwaza min jî ne mesela ez bi xwe dibêjim ez bim ez ê vê sîstemê yekjar xerab bikim ji nû ve destpêkek yani tu karibî futbolîst bigihînî karibî bê wê astê zaten ew mesela derketina Lîga Jor filan ew ê ji kere bê yani Pêra vî bê. hawê ez bi xwe Evet. neewim yani alîgirin باشه کێک علی و کێک سەرکان ji bilî Amedsporê me got riha jî heye û ê herî baş ana diçe wê wan spor e lîder e jî wekî din Adiyamanspor hêvî neda bi rastî Diyarbekir Spor vê heftê bi ferqek qezeş kir bi giştî yanî van tîma te analîz bikî kek serkan tu çawa dişopînî van tîmên Kurdistanê jî tu hema bi giştî hema behsa wan bikî ji me re ana çawa ne yani wekî min got zêdetir heta îro min em derfet nedîtiye ez li maçên wan temaşe bikim tenê Urfasporê di maça Amedsporê de min dît û heqeqeten gelek eciban jî bîst wan û lê yên din mesela Adiyamansporê û Iğdırsporê bi din şeyan hinekî bala bikişand bûne Adiyamansporê vê hefteya borî di maça xwe ya heşta ew jî lîstin ji wan mesela wan jî di 5 hefteyên ewil de sê cara rahêner guherandin yani tiştên ku ji bo Amedsporê em dibêjin dişibe tîmên Tirkiye yani wek Fereset ji alî Feresedê ve wekî wan e filan mesela am çêna bê Adiyamanspor jî di 5 hefteyên ewil de sê cara rahêner guherandin lê hefteya borî yani du roj berî maça heşta belkî rekore kek alî tu çi dibêjî pêş hefta de carekê bi ser ketine heft cara wenda kirine ne rekor jî belkî Guinness rekor be rekora Guinness e ihtimal e û yadî jî mesela mînakeke barkêşî Iğdırspor di destpêka salê de ya beriya destpêka salê staqîn hezîran bû şîrketekî Iğdırsporê stend û rêveberiya Iğdırsporê hilda dest transferên gelekî buha kirin li gorî asta xwe sewiya xwe li gorî bazara Tirkiyeyê li hin lîstikvanên ku berê di Süper Lîga Tirkiyeyê de lîst bû mesela Mesûd Çayî Temelê ku di Hataysporê de lîst bû Batuhan Karadenizê ku demekî di Beşiktaşê de lîst bû filan çend kesin binekî pere xerc kirin lê ew jî mesela tu bana xwe didî ji binî ve ez texmîn dikim di rêz de çara pênca de filan yani mesela kavî jî bêje Liga Sisiya de ye o transferê wisa û ev gerek bu Amedsporê jî bibe mesela dersekî yani bêjin yani pera qezanj bikin û em ê ew bikin em ê bi ser kevin mesela pera nine yani Iğdırspor dinyakî pera xerc kir lê tu ewa wan tune yani kek Alî tu bi giştî Batman û wek me got Batman û wan spor encamên baş dikirin tu yê çi bêjî kek Alî Yani bi rastî jî divir de yani bu wanê jî bu Batmanê ji bo rihayê jî ez karim tiştê xweş bêjim yek wan tiştekî prensîpekî futbolê pêk tîne erê masî wan jî hene ku wan kêmasiyê xwe ji holê rakin wê wan îsal pir rehetî bibe şampiyon çi ye ew prensîp ciyê ku top lê be dixwazî wan spor êrişê de be dixwazî di bergiriyê de be tu mudayîm ji pêşbazê xwe bêtir futbolîstal wê dihêle ev gelek girîng e Loma jî di maçê wan sporê de top pirtir di bin piyê wan sporê de dimîne û bela ku ciyê ku top lê heye hejmara lîstikvanê wan sporê zêde dibe zûka topê ji raqîbê xwe distînin û dîsa ji heremekî kin êriş dikin engav kondisyona wan jî hewka zû xelas nabe ev prensîpekî xweş e yani xwezî bergiriya wan jî hê nêzîktir bûna hê kompakttir bûna yani wiha cesaret bikirana rahînerê wan lê mixabin hemû rahîner tirsa ku wê raqîb bi paş wan ve bişeqite ji bo vê miheqa sê kesa nobedar dihêlin ê ku te sê kes nobedar hîş xwe ew sê kes ji lêstikê derdikevin hinga tu wê lêstikê ne bi yazda kesî
tip haş kesi dileyzi. Ev nae bira tikesi le ev mantalite eve. Ya Urfa Spor'u mit maça Ahmet'e temaşa ki bir serejin insan. Rastı eri şavan Türkiye'de bir doğaçlama yani işte ki oha fazayı ne honan diye ne plan ki diye. Jinişka yani ama Ne kun ne plan kiri yani çava. Eri muhabbecin. Evet. Bu he yani çaba organizasyona bergiriya wan u kada navin çaba buha kıfşkiri hoşkiri evkirim zanı ve baveje kür ve kibra ve kür ve durek topere kür kud eriş şedeji hemen konsept hebe ve Urfa sporcu İsal hayadavi xodi iddia be u Batmancı çeşitli etke Batmancı bir bergiriya xod ke ne bir erişa xoye erevji bu serkeş de listaya xod de gruba xode rahiyane evanji ki bakıla işte azanım yani kut ne xodi listikvani ha pırşarazabi de futbolda de strateji hene ya te timeki erişker bi ya te timeki bergiriker bi avane kod be ama hem bergiri yapkin hem ji eriş afratkin yani bela yani şarazayya ki o hatine yedin ava futbola Türkiye'de Süper Lig'de jini karmi karibkin ne rahat yani de haman demede bir strateji ki bergiriker u erişker ne yani işte ki o hatine ya numune vetin ne hatiyet etmek bilim Camercitene bir stratejik bergiriker xod parize u kontra takalıcı hola tabici u strateji kebe jarateji u vega liderin. باش يعني ما جوا وقت خدا بخدين اللي واخويا تيمين كردستان التاني واماتن شنو بيش دقيق ما من قال لك مجاري ما انا نظام بك بشا كاربن ببي كاربن دو سوبر ليج ده تيمين كردستان روشا وان شيكك علي وكيك سركان از خوازي بوانا وان مزك مرا ماتشي وان ماچا عنتاب هيرو بنظام مشاوب ولا هاتاي وعنتاب لمالاتيا قزنش كربو جرى شو هذا سيفا سبور جوا كرمامو بواني وانجي مخابن مالاتيا داوية ده سيفا جوار عنتاب جي 12 13 و 16 كيك علي اشتا دست بيب كنت خوازي بيجاري چاوا دنرخینی وان تیمن Kürdistan'ı? Yani navavan de egu vetiştek neye serevan sevası. Bu çi dibêjim bu Rıza Çalınbay dibêjim. Rıza Çalınbay xwedî lêstikeke û lêstika wî jî têra Süper Liga Tirkî dike. Yani em dizanin ku nebe şampiyon jî nakeve. Standardı. Her maçede veya caribîne veke berhemekî yani ew yek. Malatya Spor rastî ew çi bû navî ji bîr kir rahînerê wan wî veka Şumilîka ne beriya wî nizam çi bû İrfan Buz. İrfan Buz. İrfan Buz. Yani ev yani ne rahîner bu yani rastî jî bu wî qewrandin veka Şumilîka hat Şumilîkayekî Romene û têra xwe jî vê lîgê nas dike dizane wê çi bike jî ji xwe hat nehat Adana Demirspor di 2-1 têk birin di 2-0 têk birin Wadibê Antab jî têk çiye li hember hatayê di 2-1 têk çiye. Belê yani min nîv maça wê sê temaşe kir ne xerab bû yani Antep jî wê îsal millet yani êku di nava wê de kêsa van tîma bajarên mezin jî kapasite wan pir mezin e zengîn in fabrîka lê hene ew kene yani wek û bajarekî wek Antabê nikaribe xwe di Süper Ligê de bihêle bi rastî çek eyben bêjin yani lê kan binêre wê çav kêf serkan tu tişkî bêjî ji bo wan Keko yani ser gotinê kek aliyê zêde tişkî nikarim çünkü ez heqeten bixwe Liga Türkiye ya Süperê zêde naşopînim yani naşopînim wekî nîmçe dişopînim ez bêjim
پاشێ بە کورتاسی ماچیوان لەزت بکەن ئەو مۆستا بە دۆمداری ای باشه از دخوازم جکک علی ناوکی بپرسم از نویسی وی دخوینم از پر دبینم کلوسر اف جامعه دنویسینه کک علی فرانچسکو فاریولی بیه ایدوله ته یعنی کیه بیه چه چیه چما توخه بحثاوید کی هلا هنکی جمر بحثاوی بکه Yani Francesco Farioli ez berê bigore ez jî li pirsê tiştekî zêde bikim ez texmîn dikim tu wê derê dişopî yani li İtalyayê ev 15-20 salin heqetan rahînerên baş dikîn şu Conte bigire heta Allegri heta evê Farioli Ancelotti derbî jî niha Mancini ere Mancini Sarri ew çi ekole tiştekî çawa heye li wê derê û pêre Farioli heye baş bırakek Ali bere ya keke sakantizanı şu futbola İtalyan Kapêşî tu dixwazî bêje ev kiye çi Francesco Farioli dewqa dinivîsînî bavê lawik telefonî te dike ev têkilî ji ku hat helenkî behs bike temaşevanê me ji bo zanibin yani Francesco Farioli بعمري خو 17 سالية يعني لتركي كز زو اعتبار ناكه كما امانتيك وهابك merv tîmekî mezin teslîmî yekî wer genç yani cesaret lazım öyle teslimin ne gasmancı kirin ne gasmancı 17 سالية Farioli xwe felsefe xwendiye yani mezûna felsefeye û wekekê Serkan jî got pêşî bi Sassuolo bi De Zerbi re dest vî îşî kir ji xwe kesê ku De Zerbi dişopînin û vêga Karagümrük dişopînin ku De Zerbi vêga bûye rahînerê Shakhtar Donetsk ve sibê bi Real Madrid re bilîzin bira wê maçê temaşa bikin ku De Zerbi çi ez ê temaşa bikim ev şekle lêstikekê ye û bi rastî jî wê ev lêstik di demên were ez bim wê gelek bi pêş kefe pir pêş bikeve bela ku ev lêstik ji dawiya lêstikê dest pê dike yani ji dawiya lêstikê lê ne weke lêstikeke êrişker weke ku tê gazî pêşpazê xwe bikî werin tê kevne xafkê yani pêşpazê tê wê bi ser te de were wê ciyê xwe vala bike ciyê ku vala bûye tu topê tavî jî vir û ha diçe hûnê sibê êvarê ku maça Shakhtar Donetsk temaşa bikine wê bibînin yani Farioli te neko yani li Karagümrükê rahîner e 17 salî û felsefa wî tu vî awî dinirxî belê yani par yani çava mı kifşkir vega çağdaş atan bu rahînerê Alanya Sporê ez wî camerê ji futbolîsta wî jî nas dikim û demekê jî alîgirê Sergen Yalçın bû yani tiştekî ecêb kirin par yani wiha ez bi Tirkî dibêm açılış paslar yani pasên destpêkê pasên ku ji kalecî dest pê dike çünkü topyatê de çima dibinê xûna topyekî û topê bavê jî bidî pêşpazê xwe mav eybe dura tu ji bo wê topê bistî xwe diçirînî ev tiştek nayê xebir kirin topyatê be divê ku te bigindirinî wiha ji ber qala xwe weke ku tu tunelekê çekî heya qala dinê min net ku Alanya Spor tiştekî dike ya çayekiye çawaye velhasıl min ji çağdaş atan bawer nekir kiyene gotin wala kaleci antrenörü heye yekî İtalî wiha dest pê kiriye min wî şopan hinek avalê min hene li İtalyayê yek ez vêga silavekî jêre bêlim Erdal Karaman ew jî vêga li Parmayê rahînertiya û bazda dike ewana di hemam metodolojiyê de ew perwerde bûne û bi hemam metodolojiyê jî kar dikin Diwan Semîre Memînera de jî hevnasîkirine welhasıl têkileke hat çêbû nava me de
دوره و bu rahinere karagümlüge par yani asla Süper Lig'de şu kadar beşinim o minden san menatku işte her nefise min jumara slavat şine yani havka salat der hakkı Şenol Güneş Fatih Terim Nizam Kocaman var hasıl rahinere Türk der hakkı vandı belki herkes der hakkı vandı sadi bedir min nefis nisanne Kocaman bilin roja ki şu kakesine gotet ki çavay ya ukate malata ava yaji te galat gotiye حسب فاتي ترين دقيقة أو بخد بجا يعني از هر تشتي زانم از يعني وجوداري ناكم أو ناكم أو يكي ورا يعني جاي رابع ورا سباس بكشترى يكي وسا yani باور بكم işte her gotaramın jumre de Facebook'da de Instagram'da de Twitter'da slavat şine yani Rasti piroz be yani time ki ku aligri wike min qara gibrek yani halal bejere muar bejin baştıra İcaze Lipwani mezeke direza çara da ya farqa naberawi u lider Trabzon 4 puan heye yani rahinere qara gibreki biji yani em çi beş Zed de anekdota gedine bejim kefaveci vere vega aligri qara burke yani qara gümrüke betir ülkücine yani ülkücine yani şu او سمتك او هاي يعني افشيك او هاي PBB isim ku telefoni tedkep tardı PBB aciz نعم انت امشي الشربزه بونه يعني نظام يجيب vegacımı ve kes nefsine ya nave duvarıcı yani bela kuçakire rast rast linkaj vur parvenakin nefisimi kopyatkin ve hala vahvde bu şeyde o duvar da hani ki demokrat hani evci murat tekili dediğinin falan yani ha işte ki hoş şeydi ben navam o karakter baş evci baş bra tesir luam bavi Brazil tendir ya ki نعم كي ميدي شفكر باوي وجد فيسبوك هذا سباسي خوش برشان ها بلي ايوه تشكي بيس ولا يعني نعم اذا اوجي تقرا سباسي اوكي هذا اذا باشا براسيم فانا لبر بهلن تخوازي منكي دري درباسي اوروبا ليغن قراسه ببن ام بچك بحثا تیمامه سويدي دال كرده بكن كو شانسیوی لیدرتی نمایه جبو سوپرتان تید کوشه yani anha şansiviye mezin jbo evke heye jbo playoff heye le playoff ji ne qara hatta ve dinabara 4 timan da warin listim le kawe viaji karber ne karber le ve hafte derket hemberi rakibi khoy playoff maçı wenda kir brasti az xwazim piçek agahi bidim pişra fikre ve bigirim yani o kawe çava çibbe yani وقت نقول له همبر کارستاد بو سه یک وان داکر yani ev کارستاد کو اگر هم لپوانا مزکن شو بروما پوکر لیدر گارانتی کری هم بیجه یک جبو در که پلی اوف او شینه وکری ساندویک رضا دیا چلو نه پوانی وی هه ادال کرجی چلو نه لی اوراجا یادم باشتره کارستاد کو رضا چارا ده او راقب وان بو و هفته زورا دال کرده بر او جی همه هات وای بو شریک پلی اوفه لچیه ام بیجن مثلا از وقتا لفیکستور ادنرم شانس دال کرده هری پره جبلا چو او تیما دویم ساندویکن و به لیدر بلیزه و به کارستاد بلیزه و فیکستور پرتر آلی او که آلی دال کرده دکه لفیکستور هرتم او کناکه yani انجام دیار ناکه نوسکک علی yani دبی فیکستور مرو باوری بینینه yani maça خوی داوی نظام وقت مگو yani ام daha مدرج analiza berdaya em enjama mezedekin em duxwazin zanibin ka ve dal kurde dîsa derkeve süperetan yan nikavre kek serkanşta dest pê bikin te dal kur çawa dişopînî hayata jî heye tu çi dikî yani tu çi dibêjî ji bo dal kurdê Keke ola wek lîstik min temaşe nekiriye îsal qet dal kurdî lê wek encama ez taqîb dikim ka çi dike çawa dikim zehmet jî yani dibê merû
تلفزيون تكون لليبريا وشان ديستاكيك علي ريبازا كي نشان بدا كمال ذكر الانترنت اذا الرأي بهنا مركره يعني بريات تماشى اللي مثلا تشتا عجيب تشتا برنامج شاندي من تماشانا كده فلان بيوانا يعني تيمكي بيرا هنا بزمش برا عجيب يعني راهينري وان حتى شوي مشود أذكر يكي جينجا ولا عمري نظام ما دورة بيسبين جوانتي د تيما جيرخانة ده راهينرتيت كراهينرتيا زاروكات ك دويا كرده كرديا باشا حياة داوية سezonê teslimî wî kirine heta niha carkî têk çûye yani wekî din encamê baş stendiye lê rahêner ev e yani. Kek Elî كيكو يعني وكاكو مقو برا أفدر ورا باش فكرين بذاكو يكي زارو بشين بذاكو يكي نكرد بشين اللي دفيت وكا فرمي ويبكي راهنر وإلام بكي يعني erê از الهامبري في بجديتنا يعني لوما مجزودة از ناقازم سر ليستكا دال كرده تشتكي بيجن ازيج وچه بيجن وگا ليستكوان قواتوا ناگيجه كو مبستا ليستكي كي تاين بكن devj bine devj strateji devj taktika berde Niha dîmenên maça dawî temaşe dikin yani li vir di heşt deqa de sê gola xware bi rastî ava ana dest pê dike. Fermo Kek Elî. yani zê çi fermo bike ku yani veka ku rahinerekî fermî hebûna yani ev camêr jî weke fermî bihata îlan kirin min ê hinga tiştekî bigotana lê vega tê ji kê re bêjî ji bo çi bêjî yani bingehên rexnê namîne lema dibên tiştekî gayri ciddiye û elser tiştên gayri ciddî jî Baş e dal kir du vî rahînerê derkeve süperettanê em ê çi bêjin? ya keko yani em baş fêm bikin ku ev camêr be rahînerê dal kir ser sera ser çava ez ê bêjim lê Çima îlan nakin yani. ya tiştekî îlan bikin pere niha nek pere peyman jî çêlekirine kêkê dixapîne ku tu peymanê çekê te mecbûrî bişînî ewkan xwe navî çi ye federasyona xwe yani çi ye tu em bêjin erê jarxanê de yani tîmê bengihî de rahîner be Min pirsî wala min sekreterê dal Kurdê pirsî min got çima di malperê de û di derên din de îna rahînerê wê salî çûn xuya dike divê şaşîtî heye yani tişkîmeyê resmî nemaye bi wan re dibêje. ya hû em heft xapînin zanî yani ev şêwaz ji bo çi ye zanî yekî ku xwedê negiravî ji topê pir fêm dike lê evkî wî tune dibe ku serok be dibe ku nizam çi be ji bo ku camêr li gorî xwe lîstikvana çêke pir jê fêm dike ya Erê. ev e loma dibêjim eybe Yani tu mafdarî bi rastî yani heqê te ye yani bi rastî jî were ye yani ez jî ev dikim lê em wek Kurd em dixwazin ku yani dal Kurd were playoffê maçê kan binin hala sîstema playoffê çûye hema behsa playoffê dikin ama playoff jî ew qet nerehete Kek Elî Kek Serkan yani ez bêjim ka ez agahî bidim heya dawiya maçı yani wiha hema were playoffê nabe garantî wê were süperettanê di sîstema playoffê divê lîgê de wisa ye diheb lîgên etan hene wek te dî çawa Diyarbekir û Wan dibêjin sor û spî li vir jî dibên bakur û başûr yani etan Södra etan Nora tîmê wan û du tîmên dawî yên süperettanê wê werin hev nehê duwazdeh meha û sêzdeh mehê meha duwazdeh wê bi vî hawî werin cem hev به هفرا بليزن يعني اوقاش راحت شي خويا ناكي يعني بلاي اوف يعني نه garantiye dibêrî kî derpêş. Baş em tîmên Kurda li vir war bihêlin em derbasî piçek wextê me jî tam bû saetek bi rastî em zû hinek li
kurtasî li Ewropa jî lîgên xerase jî mêzekin. Ez dixwazî em yek û herin lîgayan em bi giştî çawa hûn dixwazin kekin. Gökhan giştî bêjin binirxîn yani qedînin. Ê baş. Erê wê çaya ez ji Ewkê dest pê bikim. Bi rastî di lîgên Ewropayê de vê hefteyê gol zêde bûn. Gelek gol hatin avêtin. Maça Liverpool hebû gelek xweş bû. Li vir Liverpool Chelsea niha lîder e bawerim li wir. Di Bundesliga de jî Bayern li hember Leverkusen deplasmanê de 5 gol avêt. Hoffenheim 5 gol avêt. Haaland Dortmundê 2 gol avêt û ew xezeş kirin. Li vir jî Bayern dîsa şampiyon e. Xuya îsal wê bibe nehemîn şampiyonê Almanyayê lê puan zêde ferq tune. Serie A jî gol zêde hebûn lê tîma ku ez jê hez dikim Napoli dîsa xezeş kir. Milan 2-0 li paş bû. Sisê 2 xezeş kir. Piçek para Zlatan jî hebû. Zlatan Ibrahimovic. Di vir de Napoli hîn lîder e. La Liga maça Atletico û Real Madrid betal bû. Talox bû. Barcelona hat ser hemdê xwe 3-1 xezeş kir li ber Valencia. Li vir Real Sociedad li pêş e. û li İspanya li Fransayê ji xwe nizam ama wek me got lîder sankî ji niha de belî ye. PSG dîsa xezeş kir Parîs. Ferqa puan tu dibînî 27-18 9 puan ferq heye navbera yekem û duyem de. Lîgê Ewropa giştî wisa ne. Kek Serkan tu çawa tu lîgên Ewropa jî wext dibînî dişopînî an çawa ye? Tu çi dibêjî ji bo hîn van destpêka lîgên xerase? Ez bi xwe Premier Ligê yanî baş dişopîm heta ji destê min. Kî naşopîne? Ewro min nûçeyekî xwend 15 lîgên herî bi qalîte û baş Premier Lig di rêza yekê de ye. Lîga duyem ya İngiltere ew jî di rêza 80 de ye nizam çi. Lîga Tirkiye nizam 14 bû 15 bû çi tişkî were bû. Yê bi qalîte yani ha. Dû havî digotin. Yani hesab bike Lîga duyem ya İngiltere di rêza 80 de ye. Fermo. Min roja şemiyê hem ya Liverpoolê hem ya Chelsea û hem jî ya Manchester Unitedê temaşe kir her sî maça jî. Min ev ê rojê taybetî veqetandî yani. Wekî din heqetin ne mümkün e ber hemû maça, hemû lîga falan. Pira şwe. Ne mümkün e yani. Şwa mesela eger tu belkî gavekî din bê ser wê mesela her du salan carekê li derxistina Kupaya Dinyayê jî ez texmîn dikim tiştekî wisa ye. Rema mana dest pê bikin. Hingîkî maç pirin bi Lîga Şampiyonan, FIFA, Konfederasyon dest pê kir îsal musabaqayên din yên Olimpiyada, yên Olimpiyatê Zivistanê, Kupa Şampiyonatiya Ewropayê tabii ew jî hene, jinan jî hene, aynî tişt van tişta hene. Li serokê FIFAyê Infantino û rahênerê Arsenalê berê Arsene Wenger ısrar dikin ku Kupa Cîhanê du sala carkî were li darxistin. Xebata kulîsekî mezin jî dikin. Erê fermo. Yani ser çi dibêjim jiyan û tiştekî wisa ne yani. Yani tu rabî hemû lîga û hemû maça û filan carekê de temaşe bikî filan ne mümkün ew tişt. Lê tiştek ew dikin di mesela proje ew ê de jî wisa bû Lîga Süperiya Ewropayê. Di wê mesêlê de wisa bû. Ekonomiya vî tiştê ekonomiya vê lîstikê heye û bi vê lêzkayê mesela her du salan carekê li derxistina Kupaya Dinyayê ez bêjim weşangeriya futbolê li her derê dinyayê filan dixwazin bêhtir jê pere qezenî bikin û ev heqeqeten ne li gorî însanî ne li gorî lîstikvalanê jî mesela maça Liverpoolê te jî temaşe girêbû
Alisson قلباني ليفربول وفابينيو استقبالوا جبركو تشوبون ماتش برازيليا وجربوا نجي هابون ماتش يعني جبركو نجي هابون ماتش او پرتی سری الاستقبالان حتى راستان اما لهر ولاتی او پرسکریکه حتى راستان برازيليا در باسی مادريد بوجو ماتش ليفربول ماچا سبه ليفربول يعني المسألة دو سالان جارك الدرستنا أبجي يعني لازم هنا كيجو فوتبوليست نجي بيرسن سي روجان جارك ماش يعني أبنا روبوتن أبنا ماشينن دوی جوانج بيرسن وبريشان بوني يعني قبلها راكتن قبل هيلكي الهيلابن لسر ليستيكا ليوفلاسكا تخازن تشتكي كانت بيجن تشتكي عجيبة يعني أو چینا تاکتیک تاریخ تاکتیک فوتبال به نوعی ویناوی کتابک ایتاکی داده باشند. مثلا در سال 1880 فلان ده دو سه پنج دیدیم تیم انگلیسانی حتی تیم انگلیسانی بخشی از وقتی لیورپول تماشا کردم طبیعی آوی چهار هنر کی زده پریمیتیفه یعنی تاکتیک آوی چهار دو سه پنج آوی چهار زده پریمیتیفه كيك عديد دبريا أوي ده هنا كي وافيت كلوب از كلوب حسد كم لو ما استغاثنا بيجي از قبل ليو كنت تماشيت كم حقيقة از دوستي وبينج دبين يعني أو برجريج دول استقبال برجريج الأورتا سعيدة النل لبيشاق على قناة النيفاكا سعيد دو لبيشانسي وبينج لبيش شيء عجيبة حقيقة جبو فوتبول الدنيا یا چلسی جی از سرویج دشتکی بیشم یعنی تو هل حتی ایرو به برگریا خواهد هات ناسین بوی مشهور بوی فلان بوی لیگا شامپیونان دجی بسرکت فلان بیوان گوا قال برگریه دبی ایرو تو هل فلان لقاشی برندفورده 15-20 دقیقه داوین برندفورده بکی 10 پوزیشن از بیشتر صدیست که کار بکنه و نکاری که مندی قرجی و مندی پیشاویه تشتکی عجیب بود یعنی تیمی که وسط وقتی چلسی که برگریه کی باشت که فلان بیوان به 10 پوزیشن فلان 10-15 bu ligin tişki şopini yani ne İtalya yani Almanya هنا کی جانا تماشا کنیم اما اوجی دور داشی İsal Paris پر بالدیک شینه پاریس اما زده تماشا Yani Almanya بیامن افچند سال سردستی بایرنی دیگه که مروج سهر بده yani her sene yani her sal Bayern bir şampiyon merhaba tabii sardı be yani can tünne. Abi yani eskarın bana peşin. Kek Ali tu bu kurtası eğer Bir şekilde jeye davi ezberim kapılı böyle. Fermo. Frontona Newcastle United'di. Newcastle United'de o zaman konsorsiyuma ku Arabistan Suudi jitede Newcastle United'de milyoni 80 milyon ni standın hatta hat Frontona değil. Gelek Rojava dünyaya da Avrupa'da gelek ciğer. Gelek hatta başkanına kabartek nişandan işte Suudi Arabistan دماغ مرۆڤ لە پاشە ئینسانات بژێ و لە قاشی ژنایە و فلان بێوە لێ هەنێکەژی دەستەگێرانە پەرە شتێکی باشە شێخێن عەرەبە مخابن پەرا پرتر ji bo futbolê ew dixwazin futbol Avrupa'ya Manchester City, Paris Saint-Germain Avrupî nexema wan e pera tê dikeve qasawan dîse yani ha serokî yekî şêx biye ha nizam çi biye tîma wan e dîse Paris a Fransa'ya, ne a Katar'a, ne zanım Newcastle United'a ya İngilizce'ye. Ez gel bakmaya gelwan bertekan bakın. Yani o bertekin ki her duanıcı yani. Enek de bejin Suudi Arabistan o haya falan bevan. Mesela ev İngiliz hemvalatin İngiliz'ten yapı raknar ve mesele etkin. Avuli gelen raknar devlet akakın ki devlet avan salin zan çıkması çekan dufroşa Arabistan. Dufroşa van, evet. اسکارم بگیریم. اره باش. که علی تو جیت خوازی بیشه، ما وقتی خود گلک درباز جیکر والا. بیشه. یک واجی دسته هفوکا و هات سر دهرم. اره بیشه.
Premier Lig sultanı futbola Futbol dünyaya. heye. Arı. Ev tiştekî dinê tê lîstin. û divê meriv pir baldar be, pir bi çavekî dinê de were bilîste. Nirxên dahatuya vê lîstikê jî û encamên ku ji vê lîstikê bi dest kevin ji wir dertên noma divê ku kesê ku futbola alaqedar be divê ku Premier Ligê temaşe bike. Di wir de senkronek jî heye. Yani veganek şebekî bibe şampiyon em bijin li Fransayê erê Parîsê, li Almanyayê nizam çi ye, li İtalyayê ew jî tevlî hev bûye, ew jî baş e İtalya. Li İspanya jî di tîmên Barcelona, Real Madrid. Di naberê de Atletico Valencia carna dixwe. Nişan Carna yani Evet. li Premier Lig new haye. û ev jî tiştekî baş e. Yani ev jî vegarandina xwezayiya futbolê ye. Yani demokrasiya futbolê ye. Evet. Bêjin. Ev jî helbet ev jî bi saya serê pera ye. Evet. Bera pera ji cumhuriyê bin. Baş. Mesela Bayern ve tiştek got yani o camer dilîzin. Yani Herê mala. Em heqê wan didin. Em nabêjin. Didin mesela elbet. ew çawa dilîzin yani bam gavak ve ez temaşe dikim ez lîstika wan dinêrim. û ji wir ve kêfan pir tê ji wan re loma camer bine şampiyon. Bravo. Tabii. Baş beriyan biqedîn ez çend agahiyên wa biçûk bidim. Agahiyekî ji li ser golçekera heye ku her sal tedî Messi û Ronaldo dibûn golçekerê herî baş, lîstikvanê herî başê cîhanê. Îsal nîqaşekî mezin jî niha de dest pê kiriye ku dibe ev heq ya Lewandowski be ji Bayern Münihê. Bi rastî ew jî makînekî golê ye yani gola pir zêde jî davêje lê di naberê de dihellin yani lîstikvanên war dema Ronaldo hebe, Messi hebe, Neymar dihelle, Zlatan İbrahimovic dihelle, Lewandowski dihelle. Yani lê îsal nîqaş bi vî hawiye. Dixwazî ez em mêzekin ka li Ewropa golçeker di lîgên mezin de kî ne? Yani di Lîga Premier de war diye heft gol o Salah he heft gol avêtine her du. Li Almanya Lewandowski û Haaland neh gol avêtine her diye jî. Immobile Serie A heft gol avêtiye. Benzema neh gol li La Liga û Laporta li Fransayê heft gol avêtiye. Yani vana jî ev in tişkî hûn ji bo vî bijarê bêjin heye. Kek Elî û Kek Serkan Keko mali ava. Basın. mali ava baş. Sibê Lîga Şampiyonan heye em ê kîjan maça temaşekin hûn çi ez dixwazî ama wa bêjim em Beşiktaş Sporting heye, Shakhtar Donetsk li hember Real Madrid heye, Atletico û Liverpool heye, herî balkêş meriv bêje, Ajax, Dortmund, Paris, Leipzig û helbet Manchester City jî sibê heye Kek Elî. Roja çarşemê jî Barcelona, Dinamo Kiev, United, Atalanta, a balkêş ew in û Benfica Bayern heye. Em ê li kîjan maçê temaşekin Kek Elî? Tu çi? Keko ji bo ku ez daveşinim Lîga Tirka ez ê maça Beşiktaş û Sportingî ji xwe bikim. Temaşe bikî. û yadinê jî bi rastî ez ji bo Zerbî jî ez ê maça Shakhtar Donetsk Bu Real Madrid. erê zêwê temaşe. Kek Serkan tu? Biyama maça Ajax û Dortmundê hinekî bawen dikişîne ji ber ji ber ku zêde piştgiriya ciwanan dikin. Ez merak dikim ka vê maçê de çi heye. Ji Ajaxê baş e. Baş em hatin dawiya bername xwe em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te Kek Serkan. Em hêvî dikin di rojên pêş de dîsa tu werî tu Amed Sporê nêzik ji lokal ji herêmê dişopînî em ew bikin nêrînê te car caran bigirin. Gelek spas. Kek Elî Fikrî Şık ji bo te jî spas. Forma dal Kurdê pir xweşik li te hatiye. Pîroz be.
Evî dikim tîmên din jî ji ter bişînin van tişta. Pîroz be yanî. Ê baş e spas. Temaşevanên hêja heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşî de. Êvar baş. Xatirê ve êvar baş. Eyvallah baş.